Hatip Çelik serokê Odeya Bazirganî û Pîşesaziya Mêrdînê ji Mêrdînê li gelmineka Hatip bi xêr hatî? Kêfxweş bûm dibî mîvanê min. Min xwest kir bizanim ka Hatî berî her tiştî bi xêr hatî bultena me. Kêfxweş bûm. Sağ ol. Sağ ol. Em jî kêfxweş bûm. Teşekkür dikim. Serçavê min. Min xwest bizanibim ji bo vekirina deriyê Nisêbîn û Qamişlo ti gavên ciddî ji aliyê we ve hatine avêtin ji bo ku derî were vekirin? Erê birayê yani ewlî ez bêjim ez kêfxweş bûm ji bo yayîna Rûdawê. Kêfxweş bûm. Tabii ji bo deriyê me Qamişlo beriyana bi mehkê jî ez çûm Şamê. Hemû ticaret bakanê xwe em çûn Şamê. Li wê dera hem hikûmeta Sûrî hem yetkiliyê wan wê derê Melberdûrê di rojaman me toplantî kir. Ê min ser şexsê me ji bo welatê xwe ji bo memleketê xwe özellikle ji bo qapiyê Qamişlo me pir talep kir. Tabii hem bakanê me ticaret bakanê me merhebû. Hem yetkiliyê me Türkiye ji bo gümrükê komplê merhebû. Ji xeynî wê jî ticaret oda yani Türkiye odalar borsalar olarak yetkiliye me hatin çünkü kapıyı Türkiye komple modernize yani egneh dikin ekiba tobeyi ev jî merhemû elwê der wextêk me talep kir yetkiliye Sûrî ev peyva ji mergo got ki em û aliyê Rojava aliyê Kuzey Sûriye jêr dibêjin aliyê Bilgamê Kurman. Divê kîlûr em di diyalogê denê en yakın zamanda ji bo vekirina wê em di temasa denê em dixwazin ew jî em pir ji mer jî pir ferz e ji bo milletê me ji bo însanê me piştî wê bi 20 roja çêbû beriya nav 10-15 roja jî li masa grover jê yuvarlak masa Sûrî li Ankara dîsa em toplanmış bûn ji bo qapiyê me Sûrî dîsa manî ziman. Ême me ji bo qapiyê Sûrî wextêk manî ziman dewleta me Tirkiye ême yetkiliyê wanî mezin gişt wir hazir bû. Ême şexsen me veya talep kir. Me got ki îro milletê me Sûrî û milletê me Mêrdîn yek e. Yani îro em di pêşê dawiya xwe dinerin tiştêk derbas bûye erda me, însanê me, nüfusa me, ticareta me hemû yek e. Ji bo wê ji me re vî qapiyê Nûsêbînê Qamişlo pir qîmetlî ye. Eger di wê dera de engel problem tiştek hebe jî em karin önlemavek dewleta me Tirkiye karê bibistîne dîsa jî ji me re pir qîmetlî ye hem ji bo milletê me vir hem ji bo milletê wir. Tabii ji bo wê veya gotin ji me gotin meşina çûna gidişata vê îşê yani emînim di hundirê mehkê du mehade ew ê netîceyekê bibînin. Baş li gor nerîna te kak Hatîb li gor fikra te li gor têgihîştina te di nava di mehan da îsal yanî 2025 deriyê Qamişlo Nisêbînê wê were vekirin? Bi îzna Xwedê yani gorî tiştê ji me re hatin gotin îşellah heta sona salê wê ve biqapî. Tabii li vê derê hem odeyê me, dernegê me, wexfê me, topluluğê me komplê divê mücadele ji bo qapiyê Qamişlo ji bo terafkî nekirin ji bo her du terafê xwe me mücadele kiriye. Ez yaqîn dikim yani dundurê dusê meha de wê îşellah tiştî mesafekê baş gelekî baş. Gelekî baş. Veya jî em bi umudun em bi beklentiyek me zêde bi vî şeklî heyî. Em dibe ki îşellah ji bo qapiyê me Qamişlo jî ev sürece anayîrol Tirkiye pêşkirinê hem Reîsî Cumhuriyê me Tirkiye ji bo ev biratiyê ji bo wekeftinê ji bo bê silah bê terorê vê mücadela dibe ez dibêjim ki îşellah ji bo deriya jî wê bi mezin îşellah. Gelekî baş dibe bi rastî hem ji bo we baş dibe hem jî ji bo aliyê Rojavayê Kurdistanê baş dibe. Hûn plan dikin eger derî hate vekirin û
چونو هاتن چێبوو بازرگانیە دەست پێ کرد ناوبەرە هەردوو ئالیان دا هون پلان دکن کەک هەتیب هون بچن لێ دەرێ چیت بێژن ینی یاترمێ بکەن لە قامیشلۆ کۆبانێ لە عامودێ دیریکێ هون دفکرن مثلا دواری ئاواکردنێدا دواری پیشەسازی و سینەعەت و تجارەتێدا tabii yani îro fikra milletê me îro tedê em îro xerîbî welatî bûna xerîbî bölga Sûrî bûna em ê bibûtakî wele ka duruma me nebelî ama newloyî çünkü em û milletê Sûrî anha jî di nav me de însanê Sûrî li vê derê ticaretê dikin berî bi saetkê yekî me wetandaşê me Sûrî hat vê deral Tirkî ticaretê dike em dixwazin em derbasî aliyê Sûrî bûn em çûnî jî melûr görüşme jî kirine yatırımcıya me yani üye me aliyên Kurdî kek hatîb hûn çûne aliyên mesela hûn çûne qamişlo na aliyê Kurdî derbas nebûn rastî hûn nafikirin derbasî û qamişlo bibin meselen em tabii ki jmer pir önemli qamişlo yani özellikle mesela îro ser Mêrdîn em düşünmüş bibin wextêk van toplantıya mel Sûrî kirin îro Mardin Ticaret Odası û Qamişlo kardeş oda olarak em biratiya hevdû resmi olarak çekin fikra me û tişkî wilo heye ama tibikinek îro nedistê me de îro laliyê Rojava laliyê Sûrî li wê derê hinek sorun problem hene şile wê nav xwe di van sorunan çözmüş bikin wextêk van soruna hal bikin milletê me yatırımcıya me hazirin li Sûrî çünkü ticareta me û kültura me û Sûrî birebir yek e wextêk di van şertana oluşmuş bibin sektora me îro li Mêrdîn özellikle gıda sektörü yani tiştêkê ewilî em ihtiyaç gidermiş bikin bi ervanê bi bulgurê bi makarnayê bi nîskê di vê sektora de îro Mêrdîn di Tirkiyeyê de bûye birincî îro vê güçlü vê sanayiya me güçlenmiş bûye em jî divên kîbîran önce em derbasî aliyê Sûrî bibin hem di ser aliyê Tirkiyeyê geçişî wir bikin hem jî em li wê dera yatırımê xwe bikin febrîqê xwe serbest bölge bi o sebebê fabrîqê nam bi xwarinê bi giyîmê bi otel bi li ser wê de milletê me jî aslında pir heweslîn ji bo veya hazirin jî yeter ki li wê dera ev şertana oluşmuş bibin bên masê ew ê milletê me divê qonya de wê destekek mezin çêbir ji bo zemînekî gelekî baş kak hatîb zemînekî gelekî baş bi rastî li Cemel Rojavayê Kurdistanê heye î jî tecrübe heye imkanên we hene meselen em dibînin me dît ku li vê derê Başûrê Kurdistanê bi rastî karekî mezin kir weke ku li vê derê kir çi diwarê avakirinê de çi jî diwarê çêkirina fabrîqeyan da hûn dikarin Cemel Rojavayê Kurdistanê jî karekî baş bikin tabii îro vês vê berek dediye mevdûr peyvên yayînek me Tirkî jî ez derketim wê dera jî me aynî wilo konuşmak peyvek me çîkir ji min sewal kirin li Sûrî jî ji min sewal kirin li Tirkî jî gotin ana li wê dera hepkî derî finans güvenlik sorunî heye hûn ê çawa bikin ê min dîrek veya bû min got min ew milleta milletê me ne wextêkê li Iraqê jî berîkê Kurdistanê li wê derê berzanî qurmiş bike aynî sorun wir jî bû ama me ticareta xwe kir me yatırımê xwe kir me da û stendin îro li ser Iraqê jî em dixwazin îro ticareta Iraqê jî pêş here çünkü Iraqê ji baxımlığê derkeve bive tamamıyla yerli imalat üretim millileşme jêr dibin Türkiye yani asıl işê xwe ew kurmuş bikin ji bo vê qonya jî tabii li Iraqê muhakkak girişimê me Tirkî çêbûne ama hinek sorunê me sanayiciya û aliyê Iraqê jî hinek tiş gelişmiş bûn birebir gerek temasana hem bi wezîrê dewleta û hem wek me oda borsa başkanî bi hevdûrê sanayiciya re ziyaretê me gerek zêde bibin çünkü em aynî insanin em aynî nefesin em aynî erdî yaşadın inanca me kültüra me gişyekê van sorunê ticaret nam me gelişmiş dibin hinek bireysel jî me rê kare hal bike ji bo wê tabii îro ji mer Iraq çi bi Sûrî jî ew
مردین جه بله ام دوی چاوی لیدنرن وقتی که ekonomiya me sanaya me ticareta me serkeve eme giş be kazamış bugün eme giş serkevin بله eve ya yansımış seleke me jibe ve yansımış peşa me jibe dve noktaya da eme çika me tünü çünkü Türkiye ticaret pır gelişmiş buyu sanaya Türkiye pır gelişmiş buyu İro cirane me lüve dere kurmancı me insani me kibe em duhazın dve konuya da mevdur hareket jibikin و اجل عراقي جي واجل سوري جي ياترم بك انساني ما برهن بله قال لك اسپاس مالتا آوا حتی چلیک سروک اودای بازرگانی و پیش سازی مردینه جه مردینه میوانه مبی زور سپاس که کاتیب از تشکر دکم شیرا بیل قصور من ارنجارنا کلامه ما پیوام ما و بلکه حبکی لا لا دقیش هناك قوتنين تشتاك نابا هناك قوتنين تركيد نافا كرديا تهبو لي ما جا فيهم كر يعني نا اوقص نا برسكريك يعني نا نسور وكنت بيجن يلا سباس اجي بركي زور سباس بركي خوش بو خدای ایشه مگشاب راست بگرینی بیزنا خدای و ایشالله باجی چه دبه هر دو دولت bir وقتی که bir şekli وقت ما düşünmüş bugün ve etiş hoş bir iş. بله قال لك سباس مالتاف Ey spas teşekkür ederim.